Gundê Cibnê gundekî Kurdî ye li devera Kobanê ye. Nêzî sîh kîlometr li rojavayê Kobanê dikeve, nêzî çemê Ferat e. Nêzî 200 malî ya 200 xanî lê hene. Hin ji gundiyan ji mêj de çûne hêla gundên Ezazê mîna Mirêxil û li wir man û hin ji gundiya di kevn dema seferberlek dijî çûn bi hêla Bakurê Kurdistanê û venegeriyan. Tepek nêzî gund heye jê re dibêjin Tepa Zagrosê li wir 24 pekrewan li hemberî DAIŞ'ê ketin. Gavak DAIŞ êrîşî gund kir sal 2014 de û gundî û şervan bi mehan li hemberî DAIŞ'ê sekinîn. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina dewaran çandinî pir darên fisteqan lê hene û darên zeytûna nêzî 75,000 darên fisteqa lê hene û nêzî 5,000 darên zeytûna lê hene. Çandiniya genim û ceh jî dikin, bistana jî çê dikin. Ev agahî ji hêla kurê gund beşar beşar gihişt min û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.